Xwedê Teala dibêje Qul în kuntum tuhibbûnallah fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Ey Muhammed tu bêje xelkî în kuntum tuhibbûnallah heke rast e hîn dibêjin em heş Xwedê Teala dikîn û me Xwedê Teala divêt fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Çi ye em çi bikîn? Fettebi'ûnî Pêxember ey Muhammed bêje wan fettebi'ûnî li dîf min werin. Guhê xwe bidin min. Li dîf sunneta min werin. Hingê yuhbibkumullah. Hingê dê Xwedê Teala heş wekit. Ev e ayeta îmtîhanê ye. Em bên nefsê xwe bikîn di vê teraziyê de, li ser vê ayetê qiyas kîn û wezn kîn. Erê em li dîf pêxemberî diçîn eleyhîsselatu wesselam, heger em ew bîn ew Xwedê Teala heşmet dikit. Heger em ew nebîn ew îddîa em dikîn, ne ku hej û hejêkirinek û viyaneka bi diristî ye. Heger ez ew kese bim pêxemberî bi ser bêxim eleyhîsselatu wesselam, sunneta pêxemberî bi ser bêxim eleyhîsselatu wesselam, Ev e nîşan û elametê tindê ne Xwedê Teala heşmit kit. Belê eger ez ew kese bim, ez bi devê xwe bêjim ez heş Xwedê Teala dikim, belê ez bibînim kesekê sunneta pêxemberî ya tetbîq kirî eleyhî selat weselam ez dijayetiya wî bikim, ez kesekê Xwedan rih bibînim ez dijayetiya wî bikim, ez kiçeka nîqab bibînim ez bêjim ev e îrhabî ye û ez dijayetiya wê bikim, ev her du tişte gelek tenaqudî êk in. Tu bêjî ez heş Xwedê Teala dikim û tu dijayetiya sunneta pêxemberî bikî eleyhî selat weselam, hingê hejêkirina min bi devî bi tenê îddîa e.